Denge Kurdistan'ı. شنوندگان و رادیو دنگ گلدن باش کو در این هجای رو 29 تباخ 2025 اینی لبروکسل ساعت نه لامده ده امنو چه سرس و پیشکش بکندم دم آزادی ره براپویا Serokebere Meclisi Cemil Çiçek, Binali Yıldırım, İsmet Yılmaz u Mustafa Şentop Komisyona Demokrasi Xuşkubrati u Hevgirtina Milli Daxivin. Cemil Çiçek diyarkir ku mijaren rojevede u diyarkirina çarçove komisyonu de zahmeti derdixin u got walati jive komisyonu hevidarin lede hişe wan de gelek nişaneyin persejihene. Cemil Çiçek teqezkir ku dve axaftin ind komisyonu de rast bi perskeka kurt re tekildar bin ogut heke em xeletiyan kabul nekin nikarin rastî jî bibînin. Pêşî em hewcedarê hevgirtinê ne ya duyem em hewcedarê biratiyê ne ev dewateya ku li vir pirsgirêk heye. Ya siyem di demokrasiya me de kemasî û xeletî hene. Lê divê em li ser xeletiyên xwe bifikirin, muhakeme bikin û muhasebeya vicdanî bikin. Serokêberê Meclîsê Cemil Çiçek di dewamê de got ev pêvajû ne tene meseleyeke navxweyî ye. Peşketinên li İran, Irak û Sûriye jî rast a ji nerasterast bandorê lê dike. Divê pêvajiyên demokratîk bi pêşengiya hukukê bêne meşandin. Ji serokembereyên Meclîsê İsmet Yılmaz ji daxaftina xwe de got divê pêvajûne bi zimaneke cudakar lê bi zimaneke yekgirtî bê meşandin. Çareseriya pirsgirêkên Tirkiyeyê de demokrasiyeke bihêz û pirreng li hevatineke bi çanda civakê û avakirina demokrasiyeke pirreng re derbas dibe. İsmail Karaman bahsa nameya reberapoya ku di Nevroza 2013 de li Amêde hat xwendin kir got vê demê atmosfereke erenî hatibû firandin lê ji ber destwerdanên derve encam nehatibû bidestxistin. Heke em bi samîmî li vê meseleyê binêrin dikarin pirsgirêk çareser bikin. Binali Yıldırım jî balkişan ser hewdanên têne kirin û weke bingeha herî bihêz a serkeftina pêvajiyê destşan kir. Banga reberapoya 27 Sibatê weke gaveke erenî binav kir û merasima tûnekirina çêkan wekî destpêkeke baş nirxand. Teqez kir ku lêgerîna çareseriyê li ser bingeha welatbûna wekhev û pêkan e û got bihêzkirina rêveberiyên herêmî dewleta yekgirtî tehdît nake. Bihêzkirina rêveberiyên herêmî firsendeke ji bo pêşkirina xizmetan bi awayeke bi bandor e. Ne li ser bingeha nasnabe etnîkî welatbûna destûrî rastiyeke neçare. Mustafa Şentop jî xwest ku hemû partiyên siyasî rêxistinên civaka sivîl, akademisyen û pêşengên ramanê tevlî pêvajiyê bibin û got armanca aştiyê meseleyeke dewletê ya stratejîk e. Divê nebe qurbanê rojevên hilbijartinê û siyaseta rojane. Civînên komisyonê wê de 8 û 9 Îlonê de dewam bike. Divan civînan de jî komisyon la akademisyen, karsaz û nûnerên sendikayan godarî bike. Bajarî Sileymanî Malûvaniyê ji kongreyeke girîn kiredike. Kongreya Hevpeymaniya Sosyal Demokrat ya Cîhana Erebî di roja duyemîn de ye. Nûnerên 13 partî û keseyetên ji 21 welatên cîhanê beşarî kongreyê bûn. Ji Bakur Rojavayê Kurdistanê jî nûnerên siyaseta demokratîk di kongreyê de amade ne. Serokê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê Bafıl Talabanî di kongreyê de gotarek pêşkêş kir. Bafıl Talabanî destşan kir ku dîroka Kurdistanê tijî êş û azar e û hagot. Guhertinên rûşeta navîn bûne sedema bê îstikrarî, koçberî û pevçûnan. Em dizanin ayşçî çi bixweretîne û şer çi li pay xwe çi dihêle. Em fêm dikin yekîtî çi qas
hêzê dideme. Ji bo cîhanek demokratîk divê em bi hev re bixebitin û bibin yek da ku aştiyê bi dest bixin. Endamê destê Hevserokatiya PYD Salih Müslüm jî bahsa sîstema Xweser a Rojavayê Kurdistanê kir. Salih Müslüm got li Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rûşlatê Sûrî modeleke demokratîk a bê hempa heye. Li vir jiyan hevbeş heye. Çavkaniya xwe ji felsefeya Birêz Abdullah Öcalan wergirtiye. Tevî êrişên giran ên dewleta Tirk û komên çete jî me li ber xwe da. Ezmûna me li rûşlata navîn dikare bibe projeya aştiyê. Cigîrê serokê hikûmeta Demboriyê Herêma Kurdistanê Qubat Talebanî jî ev peyam da. Divê pirsgirêkên herêm û Baxdayê biriya diyalogê û li ser bingehê destûra bingehîn were çareser kirin. Em piştgiriya pêvajoya aştî û çareseriya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê dikin. Heta doza Kurd li Tirkiye, İran û Sûriye çareser nebe wê pirsgirêkên van welatan jî çareser nebin. Hevserokê Dem Partî Tuncer Bakırhan jî li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk rawastiya. Tuncer Bakırhan got li darxistina kongreke bi vî rengiya li bajarê Serhildanê Silêmanî giring e. Bi polîtikên înkarê tip pirsgirêk nayên çareser kirin. Bi pêşengiya Birêz Abdullah Öcalan pêvajoya aştiyê hatiye destpêkirin. Divê herkes lê xwedî derbikeve. Divê mafê Kurdan li her çar beşên Kurdistanê were mîsoger kirin. Kongreya Hevpeymaniya Sosyal Demokratiya Cîhana Erebî wê heta sihê tebaxê bidome. Li Qamişlo Iraqê ji bo şehîdên di demên cihên cuda de şehîd bûne merasima bîranî hate li darxistin. Li Qamişloyê 309 şehîdên di cih û demên cuda de şehîd bûne hatin bîranîn. Bi dehan şêniyên bajêr malbatên şehîdan beşdarî merasima li pakrevanigeha şehîd de Lîsarûxan bûn. Beşdarvanan soza şopandina riya şehîdan da. Li Rêqeyê jî ji bo bîranîna 183 şehîdên di dem û cihên cuda de şehîd bûne merasim hebû. Merasim li pakrevanigeha şehîdan ji aliyê Meclisa Malbatên şehîdan hate organize kirin. Di merasimê de malbatên şehîdan saziyên sivîl qesede partî meclis û komîn hazir bûn. Piştî axaftinên li ser têkoşeriya şehîdan mûm li ber wêneyên şehîdan û gorên wan hatin pêxistin. Bi mabesta yekê êlonê roja aştî û cîhanê mîtîng tên li darxistin. Mîtîng ve sûyekê tebaxê bi duruşma ji bo civakeke demokratîk deng bide aştiyê li qada Kadıköy'a li ber bendara Keştiyan hate li darxistin. Hêzên Ked û Demokrasî wê pêşengiya mîtîngê bikin. Rêxistina Dem Partiya İstanbulê ji bo beşdariya mîtîngê xebatên xwe dewam dike. Di çarçoya xebatan de li Söğütlü Çeşme belevok hatin belavkirin. Di dema belavkirina belevokan de bank li gel hate kirin û gotin roja yekşeme saat 12 de em ê aştiyê pîroz bikin. Werin bibin dengê aştiyê. Heman rojê li Rihayê jî mîtîng heye. Mîtînga li vê derê jî bi pêşengiya platforma saziyên demokratîk were li darxistin. Ji bo beşdariya mîtingê li Siverek, Hîlvan, Mêranşehîr, Birecik, Pürsüz, Eyûbiye, Karaköprü û Xelîliyê xebat hatin meşandin. Mîtîng roja yekşemê ango sûyekê tebaxê li Parka Novada tê li darxistin. Ahmet Karamuz du çarçoya festivala aştı uçanda Kurdî li Kanadayê. Hevserokê Kongreyê Teviya Kurdistanê Kenekê Karamuz 25 tabaxa 2025 li Ottawayê bi alîkarê Serokê Parlamenta Kanadayê û Parlamenter Partiya Muhafazakar Tom Kimminch re hevdîtin kir. Nûnerên navên civaka Kurd yên li Toronto û Ottawayê jî beşdarî civînê bûn. Di hevdîtinê de mijarên xurtkirina têkiliya civaka Kurd ya li Kanadayê bi parlamentoyê re û cihê Kurdan li qadanav netewî hatiye nirxandin. Serokê Parlamentoya Kanadayê Tom Kimminch piştî civînê daxuya nêkda û got naskirina otorîteya Kurdan ya li Bakur Rûşatê Sûriyê giring e.
Peyman dınabera qasedi u desilattarya demkiya Suriye'de derfetande de vegave. Kimenç dest şankir ku naskirna xweseriya Rojava bi taybetî modela wê bibe bengiha devleta Suriyeya sibe rojan û herkesî hembêz bike. Kimenç biryara reveberiya Şamê ya taluhkirina hilbijartinên li herêmên Kurdan rexnekir û got divê Şam destûreke bingên ya nû bê amadekirin hemû cihêrengiyên etnîkî û olî werê amadekirin. Pişre hevserokê kenekê Ahmet Karamûz axî wê got em tevlî dîtinên birêz kimenç dibin. Em her cure pêşketin ku Kurd û gelên din komên xwedî baweriyên cuda li derve dihêle red dikin. Divê Sûriyeke navendî bi adalet û wekev werê ava kirin. Lidî değil lidî karkerên Kurd êrişa nijadperestî hat kirin. Her sal li Bakurê Kurdistanê Kurd berê xwe didin bajarên Tirkan û karên demsalî dike. Li van deman de pir caran rastî nijadperestiyê tên. Vê carê jî Kurdên ku ji navçeya Siwêrek a Rihayê weke karkerên demsalî çûn navçeya Bor a Nîdeyê rastî êrişa nijadperestî hatin. Karker birîndar bûn ewrakirin nexweşxaneya Nîdeyê. Lidî jî vê nijadperestiyê bertek hatin nîşandan. Parlamenter Elî Heya Dem Partî Zeynep Oduncu Kütevî dîmenê êrişê li ser hesabê medya dijîtal parvekir û got di demeke bi vî rengî de ku li ser aştiya haftin têkirin vê carê êrişê nijadperestî û aştî çi qasî ji bo me pêwîst e. Berpirsyarên êrişê tavilê bêne diyarkirin û bank li wezartekarên hundir û raydarên peywendîdar hemûyan kir ku erk û vazîfeyên xwe bicih bîne. Belêgudarên hêja heyeta İmraliyê ku duh bi rêber a Pûresê satan hevdîtîn kir li ser hevdîtinê daxuyaniyek divan kêliyan de da û em dixwazin wê daxuyaniyê jî bi were parve bikin. Daxuyaniya heyeta İmraliyê bi vî rengê ji çepemenî û raya giştî re. Di 28 Tebaxa 2025 de melî İmraliyê bi birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinek ji siyasatan pêk anî. Tenduristiya birêz Öcalan gelekî baş bû û bi moral bû. Di hevdîtinê de li ser asta heyê ya pêvajoya aştî û civaka demokratîk nirxandinên berfireh kir. Anî ziman ku pirsgirêkên heyî di asta kongreyê dene ku pêwîstî bi destwerdaneke cerrahî ya teybet pê heye lewma wan bi vê hesasiyetê pêvajo meşandine û gihandine vê astê. Got armanca me ev e ku vê pêvajoyê bi êş û giran bi dawî bikin ji bo wê jî me xweş çi ji destê me tê em bikin. Destşankir ku civaka demokratîk aştî û entegrasyon sê têgihên esasî û diyarker ên vê pêvajoyê li vê bingehê dikarin bigîjin encamê. Anî ziman ku pêwîstî bi qonaxeke nû heye ku ji her alî ve gav bêne avêtin. Birêz Öcalan got daxwaz û tercîha wî her tim komara demokratîk û entegrasyona li ser bingeha civaka demokratîk e eger ev bengava stratejîk bê fêmkirin û xwedî lê bê derketin ve tamamiya Tirkiye ji vê yekê qezanç bike. Hin derdorên siyaset û çepemeniya hewl didin vê tercihê sivik nîşan bidin an jî tine dihesibînin. Eşkereye ku nêzîkatiyên bi vî rengî zirarê dide vê pêvajiyê. Bi wê wesileyê carekê din baweriya xwe ya mezin a bi aştî û dostaniya bêdawî ya gelan anî ziman. Silav û hürmet heyeta İmraliyê ya Dem Partiyê. Belêgudan je me nûçê heyeta Dem Partiyê jî me bi were par vekir ana xatirê we dimaş.